Demê we baş, bîner û guhdarên berêz yên Badînan Sat. Xweşhalîn careka dî di bernameyê bi zelalî de em û hîn gehiştine fêk û du. Bîner û guhdarên berêz, xeleka vê carê ya bernameyê bi zelalî dê bi mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Remezan Hemze bîtin ku mamostayê zankoyê ye û cîolocî ye û kesekî zor berinyas e di biyavê xwe de. Dibîtin ser astê Kurdistanê û parêzgeha Dihokê bi ti bilên desta wekî kesayetiyekî wekî mamostayê hebin. Babetê me yê vê carê anehiya Xwedê dê li ser parastina samanê avê bîtin. Yanî av çawa dihête parastin? Ergî kê ye avê parêzîtin? Çend metirsiya nebûna avê yan em bêjîn ezmeyeke avê li ber sîngê Herêma Kurdistanê ye. Siyasiyên Kurdistanê ewên siyasetê dikin. Herê li rojekê behsê hindê dikin ku dê av namînît yan dê xelkek mîn te bê av, dê bi xwe li kîrê înin yan jî mayne bi hindek tiştên dî ve. Fere behs kin yan eva ez ê dibêjim xeyal e. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê bi zelalî de hêne giftûgûkirin. Hînên berêz jî bi rêka Facebookê Bilbil Şêx Ebdullah dişên her pisyarek û têbîniyeka hewe hebîtin bigehîte me dihête arastekirin bo mamostayê berêz. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser ser û ser çava ev û bo derfe. Zor spas. Mamosta ez dê êkser çime di vî biyavî de berî çend sala bo cenabê te li êkiş wîlayetên Emrîka ez bêjim pişikdar bûye di mu'temerekê de di konferansekê de ser avê parastina ez enwanî bizabit nizanim lê her eve bûye yanî sohbet eve bûye av û parastina wê giringiya avê. Li wêrê kî pişikdar bû? Kesê normal pişikdar bûn, siyasî pişikdar bûn, Diktorên wekî cenabê te pişikdar bûn, bispor pişikdar bûn, çend giringî bi vê çendê tata dan? Belê. Zor zor spas. Heqet mewzuê yanî avê û me çend cara me her li vêrê jî behs kiriye. Belê. Bes em dê her behs jî bikin. Û her behs bikin jî her kêm e. Çi tişt wekî avê nîne. Eva em bo avê dikeyn geleka kêm e ewa av bo me diket. Tamam. Me di wextî jî de gotî û nûke jî dibêjîn her av me pişt guhê xwe ya havêtî. Em kengî behsê avê dikên wextê dibite qeyran, wextê av nebîtin. Lê cihê daxê ye Rebbil Alemîn gelek rehma me birî xastan ev salek em sehkênê ji wekû ji nahya dînî ve, ji nahya meteorolojî ve, ji nahya menaxî ve, ji seqayî ve hemiya ev sale Iraq seranserê Iraqê hate Qurtarkirin, hate xilaskirin ji ezmekê ku Iraq çi hikûmet neşiyan hikûmî li Iraqê bikin de saqit bin. Ne hikûmeta Ebadî ba û eva Ebdulmehdî jî dibite zehiya avê. Av cihê daxê ye an Kurdistanê dizêt an Kurdistanê ra çît. Heta nûke me Yanî ev herduk jî başî ne. Yanî an dê li vêrê derkevî yan dê li vêrê hêt. Herdu em nusêtin heta nûke her ew sedê hatine çêkirin wextê Melikî Ku ev sedê dihokê evê biçîk me yê hey heta nûke me hêj han di av jî bi şiklekê wisa yê yê stratejî me bîr lê nekiriye. Gere ca bira derdê telefonê ken Seyda te em tirsandî te gotê bi te hêj kes salî ma bera xwedê em neşim çîne ser zingî ji ber befrê. Got axir ev befre bila heyveka dî bît bila heta heyva 5. Heyva het em çi bikeyn? Heyva heşt em çi bikeyn? Sala bêt xwedê neker. Ez min got ez pêşbînî dikem du salê hişk bûme bên. 40 serêk bên 40 heta xîlalê van deh sala de hingî em çi bikeyn? Di dinyayê hemiyê de heta wextê tu têyî av saman e, pare jî saman e. Parek te hebî dî zêde dê di xwe danî erdekî. Benq bo çi çêbûn? Bo parê zêde. Parê zêde. Sed bo çi çêdibin? Bo ava zêde. Kom key da wextê bite havîn, bite mewsimekî hişk da tu avê lê wergirî. Xelk Ez nayêm bes şi'rê bi tenê bi avê bêjim. Ez dê wê av. Yanî dihî min meqalek dixwand. Min ji mêj ev meqaleyê dixwandî bes meqaleka dihî bo min hat îngilîzî li ser avê. Pişta avê zakîre hey, hizre hey, mîmoriyê hey. Ew ava tê te defter tişt ser tê te nivîsîn. Ulemayê yabaniya îktîşaf kirî. Ne ya sade ye av ez teamulê gel kem hema dirijim. Ew ava tu dirij geleca bi kurda ev ya tercüme kirî. Min nebê ez gelek medhê di kurda bikem li vêrê. Ya tercüme kirî. Avê nerije Bismillayê bîne. Axir ev tiştê wisa. Delaletê bo hineke li dî vî çî ilmî ye vê gavê yabanî bîştê avê da kira ye wextê tu avê dirijî yanî bîşte ew ava bo me tê boriya ra van xîç û boriya û pal de. Belê belê. Heta digehî te mala te ber destê te. Mirî. Heke tu çû ava kanîkekî vexwî tiştekê sax çawa ji tu fêqiyekê ji darekê bikey tu murtehtirî ka bîşte eve çar sala mucemîde eve me yekî de mucemîde aha eve ye. Vêca av qudsiyeta xwe ya hey dînî de avê qudsiyeta xwe ya hey bo jiyanê avê ehmiyeta xwe ya hey wek pare û siyaset. Eva Amerîka te gotiye ez çûbûm pitir el ser diplomasiya avê çûbûm. Belê. Av ya bûye siyaset. Tirk vê gavê elenî ji noto êkê were elenî Silêman Demirelî gotî bermîleka avê bi miqabilî bermîleka naftê ye. Evro Îraq 5 bermîlê naftê dede Tirkiye heta bermîlek bi me têt. Û heke ev barane jî nehatibane Besra nukeya saqit bû bajarekê muntehî bû karîsat lê hebûn çimku lazim e te aveke Yanî milyarê para dolara de serf ke heta te boriyeke avaka paqij gihand ba Besra Besra 34 milyonê tê de heyîn. Ne bi sanehî ye. Av ne wekî çi ye. Kahreb te nebî tu rêkê çî tê tu sermayek hebî dê xwe ew key bes ya avê av jiyan e. Yanî me ehmiyet nede avê çi ji riyê siyasî ve, Belê. çi ji riyê iqtisadî ve, çi ji riyê Dirist e. çandinê ve. Mamosta, siyasiyêt me hind lê çê diken ku giringî nedayê yan jî kes nîne bo va siyasiya bêjîtin ku a fosa ya giring e. Ewa jî tiştekî hema basît wergirtiye. Hizira we tenê ew e ku di bo riyekê de tête berdestî û xilas yanî. Ne, siyasî zanin. Bes muşkîla siyasî wextê çît hindek tiştî dî îtîbaratî dî tên. Îtîbarat ew in meselen hemî dewletê di me ev ê ku em bîjnê. Ê heke bi zanîtin dê boçî evê jî nake tê îtîbara êkê bê me'na nizanî. Ne, zanin. Ma boçî bîjte ev dewleta mutexelif e eva pêşkeftî ye. Duwel namiyet bîjnê ev ê ku an egele cewsa bû nikre bîn dewle naîme ev dewletê nivistî. Ev ma boçî hatine tesnîfkirin ne me tesnîfkirin alemê tesnîfkirin. Ev e dewla mutetewir e ya pêşkeftî ye developed ya pêşkeftî ev e dî developing ev e ya namî ye. Texelifin derecat e boçî bîjte te enaşime Somalê. Somal cihê mirova ye dewleteka mutexelif e. Bêjî çi Almanya dikete xar çimku ya pêşkeftî ye. Li vêrê mirovê siyasî wî bu'dî nasehkete avê dibêjît av ya mişe ye, yê rîbarî dibînî. Bawer ji xelkî na şareza naket. Bawer ji rûniştineke hosta û konferansekê û ewekî naket. Ne, dê bêjît av e, te xoş got, min xoş got. Av ew ya têt, av ew dê peyda ken. Çar roja qana bê mişkê. Stratejî wextê hebî wextê tu avê re bidikey bi saxlemiyê ve heke vêga te behs û vekolîna sehkeyê çend nexweş li berojkê an filan minteqa Duhokê an bajêrekê Kurdistanê tûşî nexweşiyekê bûn sera avê aha li vêrê dê bû te diyar bît ew siyasî dê kursîka wî hê tê hejandin we mensibê wî qeymeqamê bigire ji midînehê bigire ji muhafizî bigire ji wezîrî bigire li vêrê dê şiûrê bi avê ket. Ew sehet ket heta nû ke em wek kurd sehet kenê samanekê belaş e. Wextê tu belaşî sehet keye tiştî el alemê hemiyê avê qîmetê hey. Qîmetê wê yê menewî, qîmetê madî, qîmetê wek avê di behsî dînî kirî, qudsiyeta hey. Ev qudsiyete me neda, hêj me nedaya avê. Em sehet kenê av samanekê belaş e, naftê tu dikirî tu qîmetê dideyê. Belê. Ya parastiye li cihekî. Ya li cihekî ya parastiye tu nabînî. Bila kesek litreke birêşte erdî. Bizabit. Ne û ya duyê ya veşartiye tu nabînî. Belê belê. Û ava ber te re diborît. Ji xelkê hemiyê ve ev sale dê şefaetê bo me ket. Ev sale ek ji wan sale ye ev ê ku me nivîsîbû ji heyva neh jî me got bû yani tewequat ew dî subahî meselen tewequat têne kirin subahî êdî mewceka befrê bê tewequat in û heke ji tîme derket ya dirist e. Vêre Ev tewequata wextê tên siyasiyê dewletê dî li setrî nexarê, setrî nexarê. Yanî ez berî heyvek û tişteka ez li Ewropa ez hatim. Berî mewsimê zivistanê dest bike nabeyna Elmanya û Hollanda, nabeyna Elmanya û Belçîka, nabeyna Swîdê û bajêrê tu dest bi siyana rêkat kirin û destê ew dikirin û meşarî'et wa sidûda ez çûmê got mewsimekê dê baranê wextê bû me bêt. Muşkîlê hikûmet hizirê diket We li dîv çi? Zireka dûrbînê diket, ne berî wî li ber pê bi tenê ye. Ne bernamij nîne. Û berî li ber pê ya bi tenê. Bernamij hingê çêbû wextê xelkê Besra nisax bûyn û û lûriya birine xestê. 20 û 30 û 40 û 100 û hemiye tesemûm bû çêbû wela çi bû gotî li Besra av nîne. Ew berî du sal bû me digot Besra dî holeyê te he. Çû pê nebêt defe ne tewequatin ev e çaverêkirî ne. Zanî çi tê de yanî herêkê ji me zanît ew telîsê henê yê birincî teqrîben dê têra wî çendî ket rojekê kêm duwa zêde yanî. Çû pê nebêt. Ev e. Ve 40 qusur sala ev em van şola da sidu da avê û bîra û me emrê xwe hemî tê da bir û van mutemera sal niye du sê mutemera em neçîn em ê dibînîn xelk hîrtir û muhîmtir û ehemiyettir sehtketa avê we xelkekî dîn evê avê cihekî bo peyda diket û melûmata bo ew diket werin pêşbîniya bide em em çi bikeyn kîrê sedî çi keyn xezin keyn heke me sed xezin kir dê çend têra me ket heke bilakês em vê gavê li Kurdistanê çend sedeka çêkeyn Dê mewqifê Tirka jî zeî bî, Îranê zeî bî. Çimku muşkîla eva teb'an nûke Tirk em behs dikeyn ya Tirka ya wazihe û serîhe û dana ser mêzê gotî em av û siyaset. Îran ne, Îran dibêjin ez birayê te me, em hevalê te me û ya duwê jî Îran ava sed jî diket, ava ji ber jî çît her bi xût bet. Ya te bû te, ya te bû min û ya min jî bû min. Yanî mewqifê Îranê xetertir e li ser ewî dî bes em wek Duhok em îhtîmale pê nehesîn bes em wek xebîr pê dihesîn wek ez tehdike me Iraqê hemiyê meselen Ziya Kiçke û Ava Spî û ev metirsiyeka mezin da. Li ber hindê ev her du dewlet e miyarê wan av e seyterê li ser te bikin. Miyar av e. Wextekê te av hebû te zîraet hebû. Rast e. Heke te zîraet hebû Te saxlemî hebû. Heke te saxlemî hebû dê te xîndin û perwerde hebît. Heke te ve hebû te mirovekê dirist te hebû eve hizir kir û bîr kir. Îzen te li wê rê ew kire çûne. Rast. Îzen ew dê heleqa hemiyê muhîmtir dê li te qet'a ket. Wextê av kir çil te hêt dê misafê te girît zîraeta te namînît erdê te dê bor bît bîeta û jîngeha te dê têk çît. Yanî ew tiştekê besît wextê bînî yekî xendiqand. Ma xendiqand çi ye? Berîskekî bes Ew zan kîrê xendiqand. Di li wêrê qet'a ket, xilas leşê wî hemiyê şûr ket. Yanî ev axivina cenabê te bîra min li çi tînî di wextê ku referandûm dahête kirin Erdogan gelek cara li ser şaşê derdikeft wekî tirane bi xwe Sultanek me dikir belê ez çi digot dabêjtin hewe çi heye? We digot. Hewe çi heye hîn çi dê niza çi ken yanî mirovî xwe Heqîqet mirovî dît ku fi'len ma min çi heye pa eger ev kese rêkê li bigirît. Min hingî jî got, mefrûz e nehdeh mêz girt hatibane nekirdin, dirist kiribane el mirovê şehrezar hemî bi ware û ser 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 serê hemî ecinda hemiyê av ba. Ser va axiftina şûr kirba. Got me ya navê wî jî neyîna va. Ew ê dibêjin, gotba ew ê dibêjin ku we çûnîne, min hinde ava hey, min hinde ava hey, eşê min hinde xezin kin, ewa di erdê min de hinde ye, ev e hinde bîstana. An dê du salê dî bînî ka min çi heye. Ev du sal dî dî bînî, dê hindî çînim, ez dê filanî tesdîr kem, te çi heye? Bila navê neydim. Sal û nîv jî çûn em her ew lawkey neyê berê. Dê her mînî jî wisa, eger vê gavê dengê şefalê bo te nehat. Ya şûl diket û ya axê diketin û ya rîbarî digirît û ya borgê tên û bîstanî tên çêkirin ya gelîkekî çêdiket û sondê evî dî çûnî tenqîd evê çip çip û te dîtin û te dît pitata te helsîkê got ev e vêca gelek ca ez nexda hindê dikem dibîşte te êne ser televîzyonê wela seyda manê wextê sêvêd min tên an pitatêd min pitatêd Îranê tên belê kake ez çûme Urdinê li Urdinê avê det Para dikirît, mazotê dikirît yanî gazweyl em dibêjin ew dibêjin mazot, ewê dikirît, îcara seyarewiya giran e, dê çiye wêrê tamata urdinî bo min têt ya siûdî têt, hemiya para den têt, baş e bo çiya min li vêrê ya giran bît? Dê munafesê bike bi new'iyê û bi si'rê, tu çi dideyê? Av e, hikûmet harî min naket, hikûmet dê bo çi harî te ket? Evro te erdê xwe yê hey, hikûmet bo te, bes dê bo te tenzîm ket û teshîl ket û dê bo te hikûmet şûlekî bi tinî ket. Ew jî bi vê merhelê hikûmet biket. Hikûmet bo te bo pitatê cipsa tirkî neêt. Cipsê li vêrê çêkî. Tamam e. Evê biket. Ne biçit pitatê pêrî ez biçim pitata erdekî bi tinê bîtin ew pitata çi leylê ku leylê eve ye. Nîne munafis be. Bilakis bêjê wextê pitata min derdikevît, wextê sêva min derdikevît, wextê hênara min derdikevît. Bila ev xelkî here ka tiriyê Samir ra ka tiriyê yê Tirka ka tiriyê min. Tiriyê xwe bîne bes nebije bi 3000. Trîpke hezar û bi dana sîkê heke lubek jî ma. Îden em siyaseta me ya zîraî em ê teelîm tîn ma tiştekî teqlîdî hikmet hikmet diket. Hikmet bes bû te tu tiştê xwe bike û ya dî pêre ser hik bêjî kerem ke pitatet min ê zêde ev ê sîkê hemî me firotin wecbek nîne Kurdistanê malek nîne ev rike pitat li ser mêza wî nebin û kerem ke pitatên me hemî rizîn hingî hikmet were. Destê hikûmetê bigire, destê mihafizî bigire, destê wezîrî bigire, were me'meleka cipsa, were me'meleka me'keronî û nizka çi û çi heye. Bît gelek kes mamosta vê gavê vêrê de rexnê li me dê li me kin dibîjin te malê ez hatim da me'mela cipsa înim, me'mela me'keronî înim, za çi înim berpirsekî gote min îlla vêtin ez hindeş sedê tê de bim. Yanî heqîqet vêrê jî de gelek cara rêk li xelkî hatiye girtin. Yanî mirov hind Nebişt îlla xelkê xelete, xeletiya hey ji qîbelê xelkî ve. Bes heqîqet bîtin hindek kesa jî wekir bît ku ev rûke Herêma Kurdistanê pêş nekevîtin di va biyava de. Heta em dimirîn wekî cenabê te gotî çavê me li salka hindekê dî bîtin, li destê hindekê dî bît yanî der û cîrana. Vîca der û cîran dê wê kin ewa bi dilê wan û di wextekê de axir mifserê di heyatê heke rawistiyan hingê miletek dikevît yanî vîca fayde naket hingê. Ma vê gavê em şên bijîn em ê rawistiyayin yanî çi tiştê me bi xwe ye ka em dê rabîn tiştey mêzeyekê înîn danîne vêrê xwarina danîne ser çi tiştê me bi xwe yanî bawer bike dibît heker hemiya biçin tu keşkê me bîtin keşek wela ne şert e ew jî Tirkiya îna bît rast. Ne ma ne alifê me ye. Ê pa vî haletê em deyndar dê derkevîn rastî. Ne mesela ça milet axir miletê zîndî yê teyn wextê mirov zîndî bît Lazim e tu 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 îsrarê bikey we tu bişî hikûmetê îhrac key wî îhrac key yanî welê bikey heke tu hatî ne çi bîjî ez şitî kîloyê şîzarê kêm tu nakim şitiyê min rizî ewî dî yanî daimen me gelek caw gazin dayê me kirî me tenê dî çit pîkemê tijî ket bo te ji nav berwer ya sêva înê ê ema kî bîtin ew pîkem heta digeh te vêrê heqê îcara wî naderkevin. Dikare lûriyekê havînê. E, dikare lûriyekê bi eva 35 tan çinê. Berrat. Te zanî û bîne vêrê. E, manê min gelek ca wisa dê heşerê dê bîtin pêlava camxanê de û goştê li ber mêjiyê. Muşkîle me lazim em siyaseta xwe biguhêrin. Zeman bedil bû, rêka zîraetê bedil bû, bîzaa bedil bû, çandin hemî dinya bedil bû. Em berê kesî pisyara avê nedikir hema avekê behs kiriba ji guneha bû tu behsê avê bikey û pareyê bidey. Vê gavê ava pareye biçiye met'emê dê pareyê dey, biçiye metarî dê pareyê dey, li gerajî bî dê pare yanî pare av vê gavê bo ew. Kêm bîna avê. Heke em hizira xwe bikin heqet ava giran e jî ha yanî ev ava vê gavê a dolka em vedixwîn litra wê dibîtin heta 1000 dînar e em ê deyne. Nê me got Ev vê gavê ji panzînî girantir e. Ji gazê girantir e. Ji gazê girantir e. Panzînî heta tîn te derê 3000 metre û dibene tesfiye dikin û û ferz dikin û û mesfa û mesrefekê mezin dikin. Û çend kes jî lê mifadar bin û divê ra hindek dizî wê re hin ranza çilê kir û yanî. Lître wê lître wê mîsilê li Bexda bi 400 450 dînara ye. Tu du gilasê tosa bînî li vê dergê tu bikire Li vê derkê li ser hezara ser ta rawestîtin. Belê belê rast. Nena giran me fişmêca gotî ava ez vedixwim ya giran e û îhtîmala ew av li wî mistewayê sihî jî nebît yanî wek saxlemî. Rast e. Tiştê li ser nivîsî filan û filan bes heke pişet rastî de îhtîmal ev hemî pêkhatê kîmyawî tê de nebin. Ev e jî ya muhîm e. Tu aveka saxlem nevexwî yanî wextê bitlê te neyê dirist bît ber heta vê tefaulê biket nexweşî bû te dînît. Yani gelek heyva me dihê dibêjin me ji mêje gotî êdî bes e ev me'melê ku plastîkê çêke an plastîkê wî lazim e yê mezbît bît an jî mihawela şîşê bikin. Bila şîşe recycle bît. Here piştî sindoqa pepsî wextê te dikirî te şîşe kirî careka dî xalî bû be bi zivrî nebe. Şîşe sihîtir e û sexlemtir e. Gelek tiştê heye ser avê tu bêjî. Em vê gavê hatine yekî ji terîqê parastina wê ev e bûn ku tu Teamula avê bikey dê çawa parêzî, evan barana nehêlî û van befra ji te biçin. Hema çûn tîkrar nabin. Ev menaxe menaxekî muteterrif e, yê bê serûber e. Du salê di baranê de bû te hên sê dil serê yekê yên befrê dil dihokê, îhtîmala ji nîv metrê zêdetir li dihokê bikevît, hinda sal dihên. Bes ne manaya ew e. Nimûne par bû, bîtin seranserî parêzgeha Dihokê ya berî çend roja lê nebarî. Nexêr, ne eva vêga borî hemîş meadelî borîn. Belê belê. Zêdeyî meadelî ne. Bes ma ke tu xezin nekey, bilakis axa te dibe tu, awa te dibe tu, hemî diçe. Em çi yanî heqet mirov gelek cara bi xwe ve êciz bît wextê biştê elhemdulîllah wela ev sala gelek baran hatin, înşallah nizadê dexilên me çawa bin û dê çî dexil wextekê mizexayê Av de neyê doktor em mirov pê ve ecêbgirî dibî me îstîfade lê nekir em ê ava li bin erdî jî tînne derê dexlê xwe pê av ded patata xwe pê av ded bin erdî bîreka nav da kola yo heta dîmayê yanî Ew tirsçêka mezin e. Belê heta tu wê bîrê dikolî tu dê çend şey harîkar ya xwe key ku ew ava bû te tê tu wê kom key rastî. Metirsiya mezin ew e tu destê xwe pave ava bin erd. Vê dimayê telîmatê bi quwetê derkeftîn heke bêne tetbîqkirin bi rastî piştine cihê. Yanî wekû dibînî. Bes mixabin yanî wextê nehête cêbecêkirin. Ez nizanim ji nîkanê derkeftîn yanî ehemiyeteka dayînê ku bîr ne milkê te ye û bîr eke. Ava bin erdî. Ava bin erd eger yê cihê xwe de nebît û pêtivî nebît û yanî du sê lijnek dê ew dîke neke eve bîtin îhtîmale xeberekî xweş e eme ya berî heyv û nîve du heyve ev ev biryara derkeftî li Encûmenê Wezîran. Bi rastî gelekî van pê hat min hez kir eve yanî eve eve ji mêje heba bes eceben miqabilî wê miqabilî wê bi xudanê dî çi peyda ke heke te gotî em nahêlin tu bîra bikolî ma ne lazim tu çavê tu wî bere de tiştekî dî hizira wî berge bijî bi te avê dirîm çawa avê bû min dirî aha ev sala zivistanê te du nihal kê teyn biçîkin ew nihal hindek ew eva nihala ez dê bo te piçekî li vêrê bi şiklekî hendesiyê ciwan sedekî biçîk dê paqij kem paqij kem û dirist kem rêk û pêk kem kem nêzîkî milyonekî du milyonê avê dê bo te ew dî kem dê vêga te gihîn te heta payîzeka direng. û payîza direng jî xwe hez kir careka dî baran dê we dê mustemir bît û dê zîraetê xwe key û dinya. Pedê wî te êk car jî te ev şûle kir û êdî xilas ew dê lê mustefîd ma xwe tu her sal naçî sedekê bo wî çêkey. Ne bija sedekê li wê rê gidî çav li wî ket yanî tu dê wextê çî dayim ez dibêjim ku sedê biçîk ne dibêjim min dehê çêkirîn lazim e tu bi hezareha seda çêkey. Çawan bijîn dara çi nabijîn wela me 100,000 dar çand dara bi milyoneha dara aha bîra min tê Li wextê Seyda Temer Koçer parêzgarê Dihokê bû, çend sedek li Dihokê hatine çêkirin, hindek gund lê mifadar bûn çimku li sinûrê we bû tebîî. Heta vê gavê min tiştekê dî nedît, yanî bila kesekê dî bêjtin par, pêrar, berî niza çend sala ji bilî qeyrana eva vê gavê bi serê Herêma Kurdistanê de û ew me kiriye hecet me xwe pê vekir tiştek çênebû. Cewê Herêma Kurdistanê an em bêjîn erdê Herêma Kurdistanê çendê mulaim e bo çêkirina va projên husayên biçîk û xelkek lê mifadar bîtin. Bît welatekî heta tu sedekê çêkey tu gelek pê ve bastî. Bes vêrê gelîkekê bigire dê bîten sedek. Ne bes gelîka yanî zanî te sed sê newêt hên te yê te newêt biçîk evêt biçîkok evêt me gotîn te yê te hên yê nav mam ewî dî mamnawend çi dibêjine wesat te yê mezinê stratejî Kurdistan vêga muhtacî Ji 54 heta 500 stratejî ne. Ser rêbarê serekî xabîrtê hey yê çît bêsed. Te xazirê hey yê çît bêsed. Te ziya mezinê hey çît bêsed. We mecmueka rêbarê dî ev ê têne ser vana. Ev ê ilçebankê hey û li rexê dî hey. Ev hemî cihekê ciwan tên. Topografya wî, jeolojiya wî, hendesa wî mulaemet û seda çike. Yê hey sed. Ji çar mît, pênc mître û şeş mître û deh mître heta 120 mître heta 160 mître tu jê çêkey. Kurdistan lazim e vê xetê bidanît. Seranserê Kurdistanê çend sedê stratejî te divên û bo çi û çawa. Û li vê rê jî ez pêşniyar dikem ne şerîkatê Tirkî ne yê Îranî heke xwe bin bela jî bo te çêke nêzîkî ne nêzîkî tasmîmî bin ne nêzîkî tenfîzî bin. Evan şerîka bi definde şerîkatê dî em ê elaqatê Tirkiya li gel xirab. Defikê Bulgarî. Bulgarî xebîr in va şola del Iraqê şol kirin. Were şerîkeka Bulgarî bû min harî min bike. Şerîkeka çîkî harî min bike. Ev ê ne çî şerîka Tirkî bêt bi te tesmîm ket. Çunku ew dê bi xwe tesmîm ket. Rast. Te zanî bila çavê wî li te bît. Te jî vêga bê sed îl ji here bêjê yanî wê rojê jî biraderekî sohbet kir got em hez kem çîn wezîr dê wefdekî çi keyn namek bû min hat çîn wezîr mewaridê Iraqê bibînîn. Ez hez kem tu jî bêy. Got min got çi bêjimê gotî pişniyar hende pişniyare bide me de em tertîb keyn. Min têkî ji pişniyare bêjî bila cenabê wezîrê nî bêt mecmueka xebîrê xwe yê wîzaretê ne kêmtir min ji 15 jî te hizrê bo biken. Çunku mecmueka texesusa ye. Belê. Ket tayarekê de. Tayare bila neçite Stenbolê, otêla Stenbolê û bêne îstîqbalê. Çine destê wan de. Here ser sedî îlî su were xarê. Here metarê metarê Şirnexê were xarê û bi çar şerêt Landcruiserê wan here ser mewqeyê û muhendisê xwe fara berde bizane çi heye ev îlî sûye ev ê dibêjin dê li te girim hat me te nehat me te li te girim te nagirim me vegir me gir eslan heta nokê her negirtiye û me girt veke nebe û Iraq para bide me dê girîn bextê xwe dê negire dibû xwe xişîm key û dê here tu wezîrî bêjê dê îstîqbala min key Tu jî wezîrê Tirkî yî avê yî, kerem ke were metarê Şirnexê. Were metarê Şirnexê çimku ev sede aydî Şirnexê ye nêzîk e dê biçîn 30 kîlometre gehîne wêrê. Tu bû sedî çû here mewqe vî sediyê ku ev dê Iraqê xendiqînî. Çi sed e? Muhendis xwe vê re berde ev yê yê hydro power ev ê ku kahrebê ye ev ê yê bewaba ye ev ê jeolojî ye ev ê yê yê avê ye yê xeznê ye ev ê newê sedî ye her newê dirkê sê roja li wê rê zadê xwe jî li wê rê bi xwe sê roj û sê şeva li wê rê be û ji nîka here Stenbolê tesrîhekê bide. Ev ye mesele ne dê çime Stenbolê çime destê wî rîne xarê ser mêzê û ew dike tesrîheke suhufî Tirkiya gotî bi rastî em xedirê li we nakeyîn û em we nahêlîne bê av. Av xuya tê ye eslen. Qanûna dewlî misaada wî nake bes tu nalivî. Fe îşkala me gelek me xwe berde erdî wek hikûmeta Iraqê wek hikûmeta herêmê me milefê avê cidî newergirtiye. Eger em cidî newergirtin dê pêşeman bîn. Em min ji mêja gotî û nûkey jî dibêjim gelek jî dibêjin ma dê herba avê ma herba avê ya bi şax e. Ne herba avê herba DAIŞ herba avê bû ma herba çi bû? Zor can. Mamosta em dê mifay iş yasayên nîvdewletî yên welatên cîhanê danayî bi xwe mifay lê wergirîn heger hato Yan ema vê gavê jî çêdibît em vê kêşê bi xwe beyne dadgeheka welatên pêşkeftî, em bi xwe dawa hindê bikeyn ku Tirkiye evê xedirê li me diket yan avê li ser me digirîtin û herro yê vî gurgî berdete me û naberdete me, berdet û naberdet û em hîvîya lê dikeyn. Yanî em dê mifayî li va yasaya wergirîn heger em bi xwe beyne dadgehekî. Berî bêne va mifaya yanî yasayê tu sehke haletekî şitî xwe, Misir e. Misir vê gavê wê gaz lê diketiş. Hebeşê Esiyûbiya. Biştê we sede nehzeyê çikirî, dê me xendiqîn, nîlê li dil me girin û neştî Kurdistanê me pênc rîbat û deh rîbaret êk rîbaret te li me girt te em ew kirî. Çi kirin? Bijnê biyûtil xibre, malên şahreza û xebîs. Çûn Esiyûbiya li gel hindekê di Frensî, Misriya dibêm gel hindekê di Holandî pare dane wan xebîra gotî hîn jî werin de bine terefê siyê. Werin Yê Misrî gotî werin bizane dê çi zerarê li me bit. Yê Esyûbya gotî werin ka em dê çi zerarê li wan kir ew dibêjin dê zerarê li me kir. Werin dîra û wextê çi ne îçtîma Diraseyeka wextê çi ne kombîne çi ne kombîne û îçtîmaata hemî xebîrên yê ecnebî terefekê siyê yê hey hemiyê çûn tişt xwe dane berêk. Dê zerarê li min kir li vêrê yê dibêjtî ne zerar nabî çunku ev hela wê ye ev dil vêrê bî û hûsa çi ne mufawazata wextê em çûne Uganda em li gel wan rîştine xarê Te zanî mewqifê Misirê got gelek muşkîle Misir mezin diket me wî hel kirîn. Te zanî çawa ye? Û Misirê jî gotî gelek ewî dî me da muşkîle bi me çêken me nehêla biken ji ber ewî dî. Em Iraq xwe nalivînît. Wizara Wizara Xaricî Iraqê mefrûza heroj muzekerekî ne me heroj ke mîsal yanî heyvê carekê muzekerekê bide te Wizara Xaricî Tirkî em Filistînî dibêjin ew telqa te nekevî te gêj diket nîne dengê wê. Heke çi nebî dî Tirkî gêj key. Her heyf Wizareta Xaricîya Iraqê evekê pinêrî dibîşte Tirkiya husa min çend e dî çendê bû min berdey we çi niyet heye tanz ewî dî bû min xita teşxîla van sidûda bide min heke te hulmu hate eve nîne yê dixwe mit Bedîl çi ye? Bedîl lazime te îradeka siyasîya bi hêz û ya bi quwet hebît we em şûl bikeyn ne wek texesusek tenê. Ev bes muhendis bît an jeolojî bît an Siyaset divêt, mirovê siyasî li gel te hebin. Qanûnî li gel te hebin. Mirovê aborî û iqtisadî li gel te hebin. Mirovê dîrokî û îştî li gel te hebin. Yê ulemayê sosyolojî yê îçtîmaî li gel te hebin. Wextê elaqat av nemînit elaqat têkî biçin. Xibera û şarezayên jeolojî ev ê ew dî te hebin. Mecmueka van xebîrê ku li kîrê hene dê kom key. Gel hindekê ecnebî dê parekî deye wan xebîra li Hollanda bît, li Ferensa bît, li Brîtanya, Almanya ev ê tên şûl kir. Ev mecmua kesa dê li gel te rîne xarê, dê rêkî nîşe te den û ev mecmua fetre fetre bên tewecuha did xwe sehkênî Îran dê çil me ket û dê çil me êt da zanî û ke muzekere, ke îhtîcac Bawer ke Tirk a dên delê hêt û Îran dên delê. Me xwe berdaye erdî, em ê têt wezîr xaricî wayê têt, em ê îstîqbal kê, êkî behsê mişkîla avê nekir li Iraqê. Hat ew muhtacî te ye ev. Îranê berî çend roja li dêrî bû. Hate Iraqê, nebêje behsê Iraqê dikeyn. Belê belê. Êkî negotê ez benî te ava li me girtî û tu avê li me girî û ev e Besra çû, te Karonê girtî û te Kerxeya girtî. Ebed bilekes gotî em dê hemî bo dergeha bo te veke em nahêlîn tesîra Emrîka li te bîn. Înî ew yê ketiye di wez'ekî de ew muhtacî te ye. Ew tê wextê ku tê bijî berî tu bêyî bo min avê berde du bawa wa veke me heke îrade siyasî hebît. Heke me îradeya siyasî nebît wez dê bi gelek xirabî ve çît. Pêşbîna min. Bi van 10 salê dibêt em ê 19 de heta 27 28 Xwedê neket du sê mewsimê hişk dibû me ên yani ihtimala salê 100 milîm nebarin و وەختێکی nüfusê zêde bît ihtiyaca avê zor e keskatiya kete bîstanek du sala Xwedê neket diştî Sûrî li ev bîstanê te melayîna te xweha xwe hemî lê kirî tu şiya ew dara te ya ciwana hirmîkê hişk bû dara te sêvê ew bû av nîma dişkî veynî avê bû ew ne te set heye bîr jî dê kîr bin ew bîra te 200 metre dikula vêga em 310 metre û 330 metre û 350 metre jî ku av nagehdê mesrefe û cîhaze û gaze û ev hemî dibine meşakilêt ewî dîdî bû hêlî muşkîle mezin bîn muşkîle ew gireya bi destî vet bî dê bû Didana nebeharî. Zor baş. Mamosta ev hemî ew bûn ku kesanên siyasiyên Herêma Kurdistanê digel welatên cîhanê yên dewrûber em bijîn giftogoyê bikin bo yekê em nekevîne diva kêşên em pêşbînî bû dikin ku dê çêbin. Me neşiya wê bikeyn. Baş e kes nebû nav xwe herêmî jî da nava bajêrê da nava mala da me fêrî hindê biket filan kes te heqê hey rojê tu hinde litrêt avê sarf key. Yani boçî ez dê henefiyê vekeme ves pêdê heta nizanim çi wext ku dê du amana şûtin. Yan dê dest û çavêt xwe şûtin. Yan dê serê xwe şûtin bes Xwedê zanîtin dê çi avê berdetin. Yani boçî em fêrî wê nebûn. Welatê pêşkeftî çi pîverek da nebû Evê şûr pê divêt. Tu zanî evê nav sanayê me ji me jî gotî heke dest pê kir ba eve da sanayê te lê. Me gotî xul baxçê biçîka. Belê. Heke tu vî şûlî bikey ew biçîkê me behsî wî kirî berî çend fetre heke me hingê wan dest pê kiriba ew biçîkin ke mezin bît da bijin bît da hingê zanît ehmiyeta avê. Heta nûket me îlk menhecê me da behsê avê nehatiye kirin. Munazame kaştî Yunusê bi dêhtin de postera çêket bi dîwara veket îk dêxînîn ava muhîm e ava em kengî muşkîlê dê arîşe bîn wextê tu henefiyê dibê dikê bo te 5 roja av nehat û fatura avê jî bo te hat dê hingê zanî qîmete em mecburiyê em mecburiyê em çînê mesela kahreba am Em bi sizay heqet paş ve çîn. Paş ve çîn. Yani mesela kahreba am wextê çît ekser em çi dibêjin her tiştê zêde tamrîne. Mane de tiştekê zêde hebû. Na ez dîfaa şêdê nakem çünkü kahreba muwelîdê ihtimala hemamê hil neket bes am te dünyayeka glopaya zêde hey. Çi bêjî lahza çû dê bêjî kurê min kişa min her ev tiştê zêde tamrînin. Mane de tiştekê zêde hey. Av jî wisa heke subahî ev çi bû çi bêjî ava zêde neserif ke ava zêde dest xwe bide ber. Ve müşkile te we'î divêt taban min got te avê lazim e tu gele caniba şûlkey. Ne canibekê tîne bes canibê hendesî tu bêjî an elaqa bi doktorî ve heye elaqa bi alimê sosyolojî ve heye coğrafî ve heye hendese ye dîn e. Yani bawer ke Misrê mela Gelek giring e. Gelek xutbê xwe texsîs ne xutbe du deqa bitinê xutbe texsîs kir ku dê çawa destnivê jî şûy. Geşte merhale destnivê jî gelek israfê tu wêrê neke. Zanî Misir 900 milyon e. Te zanî egleb dewleteke Musulman e. Li wêrê jî yani müessesa Misriye avê melayê tê de hene evê yani melayê mezin. Wizara difaa tê de kiriya tê de wek heke Xwedê neke subahî bû şer em muhtac bûyn em subahî yani ev model nemaye fika bes hat û em subahî geştine wê merhelê evî sedî hîn teslîm vekir em şên quwatê xwe beyn vî sedî tedmîr kin ya şerî bikeyn. Xwe ew jî yê lijnê de ji bilî xwe berayê hendesî ev çû li me ev ixtisasa yê tê de alimê nefsê tê de nefsiyetê subahî nefsiyeta xelkî dê te'ban bît du roja afîne siyanîne pirskekê li vê rewî hat mal ya pîs bûyî bê me rêz bû mêş mişe bû pêşî miş yanî pîsatî mişe bû ew bû yanî dê nefsiyet zehmet keve dê misaxî mişe bin dixtor dê kevnet ew yanî misaxiyet îshalê êk dê zikî li vê re haçî yanî ne roja ku dûne û ne cihek yani dê dünyayeka tişta bêje ilmê nefs te divê te dünyayeka texassus ev texassusa lazim hemî kom bin ev ê hecvî şûlî biket hemî kom bin meclisekê bo çêkey siyasetekê bidarêjin yê canibê hendesî dê behsê sedî ket ew sed li kîrî bêne çêkirin canibê dixtorî dihê dibêjin dê ev çend êşa kêm ket canibê zîraî dihê dê çend heywanetî pê xudan bît masî dê çend erzan bît canibê zîraî em çi berçînîn Yani nüktekî hebû an misalek hebû behsê dibêjî çawa wextê tu çiye menteqa ewîdî dê çawa hudûdê Sûriyê û yê Iraqê û yê Tirkiyê jî jêk cuda key. Belê. Tabii işte te heke tu hatî hingê wextê hikûmeta Iraqê bi xaseten dê be xwedê ew erdê reş Iraqê yê sotî. Ji ber eskerî hudîd bû. Ew Iraq e. Erdê reş Iraq e. Yê rexê dî neçandî erdê sor, axa sor e. Ew Sûriye, yê kesk yê Tirkiye bû kiriye zîraet. Yanî bişt meten bi mirovekî li teyarê siyar ke wextê tê Nezanî temam. A bijê tu li kî veyî? Dibişte evê keskatî ev hemî Tirk in. Evê sor Sûrî ne, hemet bite Iraq. Hukmê teamula me li gel erdî. Me teamuleke xirab li gel erdî heye, me teamuleke xirab tu wextê teamulê xirab li gel avê dikey, erdê te vê gavê erdê me hemî çû. Ev barana hatî hemî tu zanî em naçine gelek tefasîlê ilmî de. Ev axa me ev axa hosa ya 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 PED yani ya ku tu tu tiştî hem hosa çî Berhemdar e. Berhemdar hemî hate şîştin hêdî hêdî ev ava dibe tu çîtin va çiya va va erdê me yê wisa ye hemî bire kire sedî da çû dê çîn baş e axa te jî ya çîn eke te sed çê kirin dê wê axê bû te kirin ew sedê te emirî kiriye 10 12 sal dê tijî bîn dê wê axê nîye derê baştirîn sema de baş yani tu li sedî mustefîdî hinda zarar heye teyn sedî de bes am av pêtiviye cidî wek canibê dînî wek canibê urfî wek canibê qanûnî wek canibê ilmî bête parastin û ehmiyet kirin. Min ev ji peyvên cenabê te yên dîmayê wergirt, dayê min hind bû mamosta. Zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz yên bernameyê bi zelalî, hîvî dikeyî me bi zelalî axiv bît û hewe jî bi zelalî wergirt bîtin. Bernameyê bi zelalî ji van e digel hewe di xelekên dahatî de Bilbil Şêx Ebdullah digel hewe bû. Zor zor spas.